Basit Hemo serkirde Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye û nûnerê ENKS di nav Îtîlafa Opozisyona Sûriye de ji Dortmund mêvanê min e ya Almanyayê. Silav û rêz bo te Kekê Ebdulbasit. Kekê Ebdulbasit giringiya lidarxistina ev kongreya gotûbêja niştimanî tu çawa dinirxîne? Kerem ke Kekê Ebdulbasit. Berî her tiştî dem baş Kek Cemal bo te û temaşevanê hêja. Bi rastî piştî rûxandina Beşar Esed 60 sal ji qonaxa zilm û zorê hate dûrxistin. Lê piştî Beşar Esed qonaxa herî dijwartir e ji bo xelkê Sûrî ji bonî avakirina Sûriyeke nû ku hemû kes cihê xwe tê de bibînê. Lê bêguman heta niha yanî ew gavên ku tê xwestin nehatiye kirin û helbet wek te çawa amaje pê kir Kongrekî niştimanî wek çawa biryara 2254 sala 2015 de biryara Cinêvê nû kom piştî ku Beşar Esed teban piştî wî çaxî Beşar Esed nedihate rûxandin nû helesas rejîm û hikûmet lê niha îro rejîm nemaye pêwîst e ku kongrekî niştimanî hemû pêkhate hemû kes tê de xwe bibînê da ku komîteke veguhêz bê danîn û ew komîte bi destûrekê bê bipejirênê û daxê nav xelkê. Bi rastî heta niha yek alî tê meşandin. Bes rûxandina Beşar Esed e û miletê xelkê Sûrî bi geşbîna dawîbûna zilm û zoriya sitemkarekî, diktatorekî ku 60 salî qedera Sûrî winda kiribû. Lê mixabin wek heta niha tiştekî wilo zelal nediyar e. Wek te çawa amaje bikir, hikûmetek hebû, ew hikûmet li Enqaz ne di prosa 2254 de bû, li Şamê îro dimeşênê lê heta niha kesayetiya dibînê, yeka yeka dibînê lê ew laşên siyasî û ew tevgera demokratî ya ku xwe ava kirine çi menasa Moskow ye, çi menasa Qahîra ye, çi Îtîlaf e, çi kesên serbixwe ne, çi encûmena Kurdî ye, Yanî û xeyrî wa jî hene, lê bêguman heta niha ew rê nehatiye vekirin. Tevahî bes li kursiyê Şamê danûstandin hene û hinek jî di serdana welatê navdewletî yan jî welatê Ereba weke rûniştineke danûstandinê bi bi Ehmed Şer'a re dikin û bi rastî jî heta niha wek ew tabloa siyasî ne li Şamê zelal e û ne li seranserî Sûriyeyê zelal e. Yanî hin astengî hene kekê Ebdulbasit ku ew kongre heta nuha amadekarî jî bo wê nehatine kirin, vexwendin nehatiye kirin. Gelo tu astengî hene ê ku heta niha yanî ê ne çaverêkirî ku bûne rêgir ku kongreyekê wisa li dar nekeve? Helbet kekê Cemal hewldan hebûn û bi lez û bez beriya çend rojekê û vexwendin hebû ji hineka re. Lê diyar ew kesê xwestibûn wî kongrê li gorî pîvanê xwe, li gorî kirasê xwe deynin neçû serî. Ji ber ku nayê qebûlkirin ku li gorî çawa fesala laşê hinek yanî alî aliyekî bê. Lê diyar e xuyayê hatiye paşxistin. Lê di pêşerojê de weke enformasyon hinekî îtîlaf, serokê îtîlafê, serokê Heyet Tefawud li Şamê ne, kesên îtîlafê ne yan kesên dîtir welatê xwe ziyaret kirine, serdanayê kirine lê bi taybetî bi rengekî fermî heta niha nehatiye zelalkirin rûniştin ka çawa ev komîte wê çawa vexwendin bên, mîkanîzma vexwendinê kî ne, wê cih çawa bê, wê proje çawa bê, wê xiştekarê vê civatê çawa bê heta niha tişt ne zelal e bi rastî hestengirî hene. Bêguman çavnehêre miletê Sûrî xelk tevayî heta yekê Azarê wek çawa ev hikûmeta demkî ya rêveberiya Şamê nû daye ber çavê xwe heta yekê Avdarê. Lê bi rastî jî her kes temaşe dike wek çawa ez karim bêjim neşwet el-intîsar çûna Beşar Esed yanî xelk geşbîn e bi çûna Beşar Esed lê pêşeroj û paşeroja Sûrî Bi rastî heta niha hinekî ne diyar e ji xelkê Sûrî tevayî re. Her kesek li xwe digerihê û her kesek li ser birînê xwe teqrîben hatiye rawestandin. Lê ez bawer nakim piştî yekê Avdarê yan jî demek pişt re wê xelkê Sûrî serî hildin û wê bixwazin ew rejîma ku 60 salî ser miletê Sûrî de zilm û zorî birin ne mumkin e xelkê Sûrî serî bitewêne ji aliyekî yan jî Li gorî sistema ku ew bixwaze. Her di vê çerçewa ku te kerem kirî de Kekê Ebdulbasit nuha ev çendîn roj bûn ku aloziyên berfereh li çendîn bajarê mezin ê Sûriyeyê rû dan. Wekî Lasqê, wekî Humsê, wekî heta Şamê û Helebê jî girtin, kuştinê ku li wa dera rû dan, xwepêşandan hatin pêkanîn. Heta tê gotin ku destwerdan jî di rewşa îro ya Sûriye de. Tê kirin û ev destwerdan jî dibin asteng ku bikaribin yanî desthilatana Sûriyê jî bi awayekî berferehtir yanî horîzonta xwe, çerçeweya dîtina xwe berferehtir bike. Tu çawa dinirxînî Kekê Ebdulbasit? Rast e, yanî Sûriye her kes vê temaşe dike. Taban destwerdan hene, yanî îro rejîmeke hatiye rûxandin, xelkê rejîmê berê hene. Fikrine siyasî îslamî jî hene, yanî muteterif jî hene. Yanî Sûriye weke çawa bêjim pêşerojê wek weke qombelekê dema ku çareseriyek siyasî jî nebe. Dewlet jî çav nehêrin. Yanî Şam muhim e di stratîjiya Rojhilata Navîn de. Yanî avakirina Sûriya nû rastî wek xarîta Sûriya nû tê avakirin. Ji ber vê yekê yanî hinek dewlet jî destê xwe baş tê de tesîr û bandor in jî kesên welatên derdor yanî çi Iraq bê, çi Îsraîl bê, çi Urdun bê, çi Tirkiye bê, xelkê Sûrî jî bi xwe civaka wê gelekî hevdû negirtiye. Evana çend salan bi 50 40 salî xelkê Sûrî cida bûne ji hev. Yanî îro ne wek behwerî wek sîqet zeîf e di nav xelkê Sûrî de. Yanî ew gavên muhim ne hesan in lê bi rastî jî heta niha di çerçeva name û da serdanên Şamê dibin lê di warê praktîkê de wek xelkê Sûrî çavnehêr bû in û bilez karibin kongrekî niştimanî li ser asta ku hemû kes tê de bê û li sîwana Yekîtiya Netewa ji ber hûn dizanin Kekê Cemal mesarê Astana û wextê dihate danî dixwestin ew Biryara 22 û 54 ji nav lepê xelkê Sûrî derxin ji ber ku bin nidibin sîwana Yekîtiya Netewa de bê. Îro dengin hene xelkin dixwazin di çarşefa ne bin sîwana Yekîtiya Netewa de bê. Lê ez bawer nakim Amerîka û Ewropa û welatên dîtir ê ku îro bandor in li Sûriyeyê bihêlin bi hesanî Sûriye li gorî kirasên hinek dewleta bin yan hinek fikrene siyasî bin. Ez bawer nakim ber Sûriye divê tevayiya Sûriye bi bi taybet jî yanî ew pevçûn û ev întîqama ku dimeşê yanî bandora xwe bêguman wê gelekî tesîr bike û helbet jî rejîm jî dişixulê û tehdîdatê Îranê jî dişixulin. Yanî her yekê ji hêla xwe re haziriya xwe ji pêşeroja Sûriye dike lê ev dibîne pirs li ba Şamê û li ba Ehmed Şera. Kekê Ebdulbas tu zanî yanî mesela hin agahdariyê me hene ku yanî hin berpirsyarên ENKS'ê ku li Şamê ne li paytext Şamê ne her wiha çendîn hevdîtinên girîngên ku li dar xistî jî hene mesela li gel rêberê olî ê Durziyan ez ji te re bêjim di roja Krîsmesê de Seredana Dêra Mezin li Şamê hevdîtinên cuda ê ku pêk anîne. Gelo ev yek wekî binemayekê hûn dinirxînin ji bo nî nêzîkbûna pêkhateyên li Sûriyê di wê derbarê de ger dîtina te bigirim Kekê Ebdulbas? Belê, ew serdanên bûn bi rastî serdanên pozîtîv û baş bûn. Û em Kurd ji xwe re jî dixwazin, ji tevahiya Sûriyê re dixwazin bi şirîkê xwe yê weke Elewî bin, weke Dirzî bin, weke Xiristîn bin, yanî ev bînin Sûriyeke nenavendî, demokrat, federal bê yanî ev nerîna me ya wek Encûmena Kurdî û evana em li ser masa îtîlafê dibêjin û ser yekî Heyet Tefawud dibêjin û digel Ewropî û Amerîkîya dibêjin. Înû projeya herî baş e federalî ye ji bo nî çareseriya Sûriyeke nenavendî yanî ji ber vê yekê em heqê xwe wek Kurd jî dixwazin lê heqê welatê xelkê xwe yê dî jî pêkhateyê dî jî dixwazin lê hinek hene dixwazin yek alî bimeşênin bêguman proje wek Encûmena Kurdî bi aştiyane û bi diyalogê û li bonî Sûriya ya tevayî bê bi rastî ewa herî ya baş e ji bo tevayiya Sûriyayê rê li pêşiya destwerdanên derve digire û ez bawer im ti rî ti ti beja yanî bijarte ji xeyrî vê pêve nîne ku Sûrî hemû li hev rûn û heqê her kesî û mafê her kesî bê garantorkirin. Em girêdayî xwe qise bikin kekê Ebdulbasit yanî rola Kurd di vê proseya veguhêz de divê çi be, taybetî jî wekî enekese ku hûn aliyekî giring a doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê nûnerîtiyeka berfereh ku dikin. Rola Kurd divê çi bê di vê proseya veguhêz de? Ji xwe herî herî giring e yanî bi rastî ger tu mala te û tu ne amade bê li ser masê û mafê te ne bi dest te de bê û quweta te ne bi dest te de bê bêguman xelk wê gava bi te bi te ve neavêje. Yanî mesele kurdî heye zêr zanê û zor zanê û diplomasiyet zanê. Bêguman yekem tehediyatê kurda yekrêziya mala kurd bê avakirin. Û yek ji metirsiyê ku nehêlê mala Kurd bê avakirin proja Qendîlê di nav xelkê Kurdistana Sûriyeyê de. Bi rastî ewana bi lez divê ew kesên di nav Qendîlê li Kurdistana Sûriye. Behane dixê destê xeyrî me de divê bi zûbûn wext jê vekişin û bi hişkere û bi mêranî bêjin nemane û vane ev in yanî ji ber vê yekê jî xelk çavnehêrê Kurda ye wek nimûne û Kurda berdê hev û Kurda ne yek rêz bike lê projeya me wek Encûmana Kurdî wek PDKS bêguman em dixwazin wek Kurd tevgera siyasî ya Kurd ti problem nîne ji salên 57 ve ku avû bûne ser bermayiyên netewî û niştimanî karin li hev bikin. Lê ew çanda ku li dervî Sûriyeyê li nav Kurdistana Sûriyeyê ji şikeftê Qendîlê hatiye nav Kurda bêguman metirsî ew e û wek zehmetiya ji Kurda re wê bê kişandin taybet ew gefên Tirkiyeyê dixwazin yan jî new hêzên Erebîn ku bi salan e dibêjin ino Kurd dagirkeriya me kirine bi rastî jî ew birînên kûr in ji ber vê yekê jî Yekrêziya mala kurdî ser esasekî xwedî proje û dizanin jî kek Cemal yanî sloganeke yekrêziya mal lê ew sloganê ew yekrêziya mala kurdî divê ser bingeheke dirust û rast û niştimanî û netewiya Kurdistanê bê yanî yani îro heta niha ez dikarim bêjim ala kurdî li bajarê Kurdistana Sûriyeyê nayê hildan kêleka ala Sûriyeyê. Evana metirsiyeke û sîgnaleke ya diduwa gelek siyasetmedar û rêveberiyê Qesedê yan jî PYDê Dibêjin wellahî Xwedêgiravî netewiye derbas bûwe û em îdara zatî li Şerqî Ferat dixwazin. Ême wek projeya netewî coxrafiya Kurdistana Sûriye bi hev ye. Kobanî û Efrîn, Cizîr yek e. Doza gelê Kurd li ser masa Şamê li hemû pêkhateyên Sûriyeyê divê netewa di duwa bê. Yanî ne eno wela bi slogan û fedfadên îro gava muxataba Şamê dikin û Xwedêgiravî derdikevin û ji alîkê ve dibêje em yekîtiya Kurdan dixwazin. Ji ber vê yekê jî Tevgera siyasî ya Kurdistana Sûrî bi hemû rengê xwe yê siyasî di dîrokê de bûne yek û wê bibin yek lê îro ew çand û zihniyeta Qendîlê ku destwerdanê di hundirê Kurdistana Sûriyê metirsiya herî mezin wê pêşeroja Sûriyeyê bixe Kurda bi taybet li pêşiya masa Şamê wê gelek zehmetiya jêr bênê. Her di wê çerçeveyê de ger ji te bipirsim kekê Ebdulbasit yanî gava ku mirov li Sekna, helwêsta rewşa îro ya Şamê temaşe dike. Her wiha opozisyona Sûriyeyê jî ku aliyekî sereke di vê proseya veguhêz de ye. Ev projeya wekî enekese ku ku we pêşkeş kirî we parastiye bi salan e. Qebûlkirina wê li Şamê li asta opozisyona Sûriyê de jî di çi astê de ye Kekê Ebdulbasit? Keke Cemal tu zanê yanî xelk tên guhertin, her tişt tê guhertin. Kes nikare tecawiza Kurda bike. Dê alavê quwetê û hêzê li ba Kurda çi ne? Yani divê vêya zan û alavê zeîfbûna Kurda çi ne? Di siyasetê de her kesek masê nadê te û mafê te nabêje te diyarî ji te dike. Divê tu li ser masê hebê û quweta te û têkiliyê te yên diplomasî û bi dewleta re û berjewendiyê te û dewletên çi Amerîka çi Ewropa çi dewletên cîran jî dê berbiçav bisênî. Divê evana hemû bi hev re tu wek berbiçav bisênî. Tu tena xwe Kurd in wela ez yek im û li ser Şamê wê quweta min qewîn bê ewana ne tenê kafî ye. Rast e muhim e lê ne tenê muhim e. Divê tu şert û mercê cografya Kurdistana Sûrî tê de kî ye û bandora dewletên tesîra dewletên herêmî û dewletên welatên derve û berjewendiyê wan hene. Ji ber ev krîza Sûriye 14 sala dirêj kir ji ber ku destwerdaneke navdewletî û herêmî tê de heye. Divê yanî ew tiştê ku îro em dibêjin projeya Encûmana Kurdî ya yekrêziya mala Kurd ser esasekî niştimanî û netewa Kurdistanê û federalîzm dixwazin û ala Kurdî nîşana me ye û ala Sûrî û ya Sûriya teve ye, Ewana sembol û esasî ne ji bo me Kurda ku em karibin mufawedat û danûstandina bikin. Bêguman proseya siyasî ne hesanî ye wê bi şev û rojekê pêk bê û tecrûba me ya Kurdistana Iraqê dema ku federalîzm çawa xelkê qebûl dikir lê li ser masê dema ku zû zû wana qebûl nedikir û cenabê Serok Mesûd Barzanî di nêzîkî sê meha yan jî du meha li Bexdadê ji bonî xatirê destpandina federaliyê di destûra Sûriyeyê de Di Iraqê de bêguman herî metirsî jê ew e ku navê Sûriyaya Komara Erebî Sûrî bê û di destûra Sûrî de tişkî Kurdan newê nivsandin û avakirina federalîzmê ya jî navendiya siyasî ne navendiya ku îdarî wek ku xelk nava lê dikin bi awakekî fedfad bêjin ev e ya ku bi rastî nebûye hesaniyê li Şamê destûra Sûrî mafê gelê Kurd û hemû pêkhateyê Sûrî bê nivsandin ew e ya esasî Û ev jî nayê avakirin dema ku em bi ber bi çav nestênin berjewendiyên va welata û xelkên Sûriye bi tevayî û bi rengê aştiyane û ez bêjim Encûmena Kurdî 14 sal e rola xwe ya diplomasî danûstanî dostê xwe yê Ereb jî hene dostê xwe yê dewlete me gelek zehmetî nekişandiye ji xelkê lê bêguman dawî jî dizanê. Dema xelk laşê xwe diguherîne îro mumkin e gelek opozisyona Sûrî jî eyarê xwe biguherînin û ew tiştê ku ji bo Kurdan jî qebûl kirine mumkin jê vegerin. Lê dawî ya yekrêziya mala Kurdî ser esasekî niştimanî netewî ala Kurdî û ala Sûrî bi hev re bê hildan li hemû herêm û bajarê Kurdistana Sûriyeyê. Spasiya te dikim Kekê Ebdulbasit Hemo ji Dortmund li gel min. Xweş bû.